Belê dema we baş be em niha li nexweşxaneya nîştimanî li bajarê Reqayê ne ji xwe hejmarek welatiyên yê birîndar yê ku Şêx Meqsûd derxistin anîn ku danê sibehê gihiştin vê derê. Welatiyên hane ku derxistin birîndarê ku derxistin ji xwe hejmara wan ta niha ne diyar e. Lê birîndarê ku me li vê derê dîtin bi rastî mixabin yanî rewşa wan a tenduristî ya derûnî gelekî xerab bû. Ji ber wê yekê me nexwest em herin li gel wan a dîmenê wan bigirin û me nexwest wan jî nexwest nikarîbûn ku biaxiftana ji bo ragihandinê biaxiftana. Lê li vê derê keçeke ji taxa Şêx Meqsûd ew jî bi birîndara re derketiye û bi welatiyên hane ku birîndar bûne li gel şehîdê me ku li wê derê şehîd ketine şehîdên gelê Kurd. Em dikarin ha li gel wê biaxivin dema te bi xêr bê bi xêr û silamet hatî te. Navê te bi xêr? Ayşe. Ayşe Şêx Meqsûd çi diqewimî? Çi hebû? Wellahî Şêx Meqsûd hemû tişt hebû. Ev pênc roj in êriş li ser taxa Şêx Meqsûd tê kirin. Ema wek duh êriş gelekî tarî bû. Neheqî der heqê milet medenî kirin. Em bêjin wek zaroka ev pênc roj in xwarin nedîtin wek dayika medenî li medeniya dixistin. Ew çar debaba anîn û li hemberî medeniya sikinîn li hemberî leşkera sikinîn. Medenî vê hesab hatin birîndarkirin bi hesab hatin şehîdkirin. Hejmarê wan nayê gotin ji ber ku pir bûn. Kîma wî avêtin milet. Ew wek saetekê saet nîvikê ew em bêjin wek pîrekên bi emr bi temen mezin ew nefesê wan qut bû. Ew zarokên biçûk hatin qetilkirin. Zarokek sê roj ew şazayê lê ket û fîşek lê ket. Û zarok niha li pişt me ma. Zarok jiyana xwe ji dest da. Çiqas eslîhet giran hebû derheqê leşker û medeniya hat lêdan û dibêjin em yek in ka yekbûna wan ew ne yek in ka Ummul Mutehîde ka Dîfa'l Medenî. Ayşe niha di vir de kar nedibûn yanî di meselê radestkirin yan teslîmkirinê ê endamên ê asayîşê ku digotin xwe radest kirin tiştekî bi vî rengî çêbû? Na, ti heval me xwe ti carî teslîm wan nekirin. Ema medeniya xwe teslîm kirin hinika. Dihatin bi wan re digotin em ê we bibin Efrînê, em ê we bibin Cindêrêsê. Dixwazin di malê xwe de bimînin. Lê ema derew bûn. Demê ku ev milet xwe teslîm wan dike, ev milet hatin xetifkirin. Em nizanin mesîrê wan niha çi ne û li ku ne. Em bêjin wek vê sibehê telîfonek bi min re hat no hemî mirovên me hatine girtin. Wek şerê taybet meşandin nav milet de. Erê niha ew hejmarê welatiyên yê sivîl ku jiyana xwe ji dest dan û şehîd ketin. Ew sivîlan çarenûsa wan yan em bêjin mesîrê wan çi ye, bi çi rengî bû termê wan a? Dibê wê kerîsê demê ku ev lêdan li ser me çêkirine. Em bêjin debabe demê şixulandine û qezîfe davetin me, ew sivîl şehîd ketin jiyana xwe ji dest dan. Erê ew sivîlan niha li kê derê ne? Kesî ew rakirin, kesî veşartin? Na, kesî ranekirin. Medenî halê xwe da man. Kesî re ji ber ku qezif pir bî. Tîmê digotin ino hitnê hitnê ema ti hitnê ti nebî. Qezîfe wek em bêjin wek bilxur ser me diborî. Derheqê ino em bêjin wek taxê Şêx Meqsûd wek milet wek bilxur qezîfe û eslîhêt giran ser me diborîn ema medenî cinazet wan halê xwe da man. Sax be ser çavan. Mal milkê xwe. Belê wekû xwişka me Ayşe li vê derê ji me re anî ziman karîsetê hane ku li wê derê çêbîye, qîrkirinê hane ku çêbîye nayê gotin.